لسر کارێک و ئیرۆ جوانی شۆڕشگر پێدرابن لە ڕۆژاوای کوردستانی بێچاوە کەچ و خۆرتێ کورد یە تەمەنی واقعی 18 ساڵ بدارێ زۆرێ دبنە لەشکریێ واتخنە بن چەکداریەدا. بتایبەت ئەv کارێکی gelekî xiraba nebesiş boy miletê Kurd yê ku îro zordestîke bilind giran redmeşê dwarê eborî de dwarê remyarî de ez bexor dikim gelekî wê xirabûnekê ji rêveberiya navxweyî re bînê. Rêveberiya navxweyî weke ku em dizanin beriya demekê têkilîn kirin bi netewên yekbûyî re û ez bexor dikim dokumentin emza kirin û ev karê hawê tîcaraneyê kirin Rojavayê Kurdistanê. Lê îro wextê ku ev kar tê kirin demeke ku dixwazin xirabûnekê di Rojavayê Kurdistanê de çê bikin û bi taybet navê rêveberiya navxweyî li nav dewletî de xirab bikin. û ez bexor dikim hinek hene kar dikin di hundir wê rêveberiya navxweyî bi xwe de ji bonî ev nêzîkbûna di nav hêza Kurd de ku çê dibe bi ser nekeve. Dewletê girêng ew dewletê îro ku di piştgirêka Sûrî de kar dikin dabin xuyakirin nûvaya rêveberiya navxweyî ew hêzê Kurdî îro ku nêzîkbûnekê dikin çavê xwe ji vê karê hay ku leşkerîkê ava dikin temenî wa xortê wana kêmî 18 salî ne. Divê dê rixin wê bêkirin nebes li rêveberiya navxweyî wê rixin bê li hêza Kurd timamî û li wê şanda ku îro derkeve ji piştî lêvhatinekê ku di neqeba herdû hêzê Kurd de çêbê. Ji ber wilo ez dimêzênim ku kesê ku vî karî dirabê ne daxwaziya miletê Kurd dimeşînê ez bexor dikim dixwaze xirabûnekê nav miletê Kurd de bike ez nabînim ku ev kesê ha Kurd bin. Ez bexor dikim hinek hene dijî miletê Kurd kar dikin û ez dûr nabînim ku destê nedewletî wan hebin gelek ji wana îro kar dikin di wê rêveberiya navxweyî bi xwe de hane cihê biryarê wela yekî ku werê biryarekê bide ji wanî şoreşger vî karî rabin demeke ku yekî bilind e û ew kesê ku ew bilind û vê biryara hat dê û zanê biryar dijî têkiliyê rêveberiya navxweyî bi netewê yekbûyî re ye dijî mafê xortaya di nav dewletî de demeke ku dixwaze navê miletê Kurd hêza miletê Kurd xirabkê nav dewletî de. Ez hêvî dikim ji rêveberiya navxweyî kesê ku destê wa divê ji hêza Kurd yê ku îro têkiliya xebre dikin golpêşiya vê ya ha bisekinin û va kesê ku va biryar derxistî wana mehkeme bikin wana ji biryarê cihê biryarê hilênin wana bi taybet بالمحكمة يعني نبس ولتني از بهور هيفيت كم بو او كاري هاي لوتي هالو يشرمزا بو ام همش شرمزات كم بو تجارة دوباره نبي وخورتي كورت ايرو يكمي 80 صالي قالك جهينا مدرسانا جهينا يونيفرسيتن جهينا جهي خوندنيا نجهي گوهري بك راجي چك از هیویا ما اوا نافتنی هیوی کدی دکم از و هیوی رێڤەبەرییا ناوخۆیی دخوازم گو کسی گو دچینە لەشکر بهێلێ بگەیوی واری بداخوازیا خو هەرنە لەشکر نەب زۆر دەستیا خوا وەکە گو ئەم دمەیزێن زانن پێشمەرگەی ڕۆبەشووری ڕۆژاوای کوردستانی پڕوانی هەمە چێکژیکە ئیرۆ بداخوازیا خۆ دچین بنە پێشمەرگە گەرەکە vê asta netewî di nav civarata Kurdî de xurt bikin ku her keskî ji dilê xwe herê bibe leşker û bibe pêşmerge û miletê xwe warê xwe û Kurdistana xwe biparêzî ne bi darê zorê bî. Ev hêviya min e ji rêveberiya navxweyî û gereka servîkar bikin û ez hêvî dikim ku heka şandek derket bi navê leşkerî gereka servê xalê bi xortî bisekinin.